Dem baş hevalno ev bû demeke baş ez nexuya bûm ez zanim we bêriyam kiribû û el exleb piştî vê xelekê ez ê careke dî winda bim. Lê ez mecbûr bûm derkevim ma çi bikim kurdo bi zorê ji teqaliya ji xwe re tênê. Bê dirêjayî û serêşî hûn hemû zanin heftiya çûyî çi çêbû. Lê bi şeklekî serî ez ê ji we dubare bikim ji bo kesê nizanibin zanibin û zanibin bê ser çi ştexil. Cemaetê ENKS'ê qerar dan ku derkevin î'tîsamekê dijî bihabûna nan û mazotê û girtiyê xwe yî siyasî. Ew ji vir ve derketin û cemaetê ciwanên şoreşger ji rexê dî ve bi dar û kevra hicûmî wan kirin. Lê hicûma mezin li ser Facebookê bû. Piştgirtiyê ENKS'ê digotin bi vî karî ti ferqa wa û şebîha û irhabiya nîne û heke rast zilam bane wê çûbane Serêkaniyê û Efrînê êrîşî tirka li wan de rakiriba. Û piştgirtiyê ciwanên şoreşger digotin heke rast ENKS'ê û cemaetê xwe zilam bane wê muzahara û atîsam dijî Tirkî kiribane û ne dijî Kurdê xwe dikirin. Û heye piştî vê xelekê her du rex jî bêjine min tu ne zilamî û got tu zilam bane tê dev avêtiba Tirkî û tê bela xwe ji me vekiribane em Kurdê hev in. Hûn ê niha ji min re bêjin erê Kurdo lê me nas nekir kî rast e û kî şaş e. Destpêkê de zanibin kesî şaş û rast di vir de nîne. Her du jev xirabtir in, her du bi hev dilîzin. Lê ka min re werin û ji xwe re xweş guhdar bikin. Salif çawa çêbû? Ene kesê dixwest vî wedayî îstiqlal kê û isbat wicûd ji xwe re çêkê û bidê xuya kirin bi va muzahar û îtîsama ku va milet li pişta me ye û hijmet kê û ji peye dê aciz e. Lê bîma eno îdara Rojava îdareke zatî dîmoqratî ye, ji heqê her kesî ye ku derkeve îtîraz bikê û muzahara bikê madem tehdê li kesî nakê. Wê nihek serê xwe ji min re derxe wê bijê eywa manato em rast ene kesê rast e. Ez ê bêjim na baba na, hene kesê zanî bi qîma PYD'ê nayê va muzahara û ji qestîka izna muzahara dernex ji bo wa bêhtir aciz kê û hene kesê xweş zanî bû ku wê ciwanên şoreşger hicûmî wa kin û ev tişta ji rûperê Facebookê xuya kirî bû û gelek rûpelê Facebookê hebû ku ew germ dikirin û dijî hev dirakirin weka rûpela Merkez Qamişlo Îlamî ya ku bêhtirî 3000 kes wê mutabeet kê eynî eynek ciwanê şoreşger re digot herin hicûmî wa bikin. Got ene kesê ev fitne nexwestiba wê menşûrek daxistibane û ew muzaherê xwe lexû kiribane. Erê ez zanim menşûrek derket lê heta ew menşûre jî derket mizewer dernexistibûn. Ew menşûre înkar kirin. Yanî ene kesê wê zanîbû wê çi çêbê û zanîbû weda çawa ye. Bi rixmî wilo gotina alimê derkeve. Ne xema wa milet bû. Xema wa got PYD'ê bi rengekî îrhabî şebîha derxist. Ev xayeta wa ji van muzahara hemû ka bû. Û ew ê got piştgirtiya PYD'ê dikir wê niha serê xwe ji min re derkeve û bije eywa! Manato heqê ciwanê şoreşger hebû. Na, ne ji heqê wa ye ku hicûmî ey kesî ser axa Rojava bikin. Û asayîşê xweş zanîbû ku ciwanên şoreşger wê hicûmî vê muzaharê kin. Û wacibê wa ye ji ber ku ew in yê welat girtî niha, hîmayeta wa muzahara bikin ku ew muzahara çawa bin û çilo bin û bi çi rengî bin. Hûn ê niha ji min re bêjin erê Kurdo yanî me tiştek ji vê ştexaliyate fêhm nekir niha em çi fêhm bikin ji vê ştexal dê ka min re wer. Ev sax lîstikek bû û her rexî dixwest xwe isbat bike û çavê rexê dî bişkêne. Dê ka em meyzên kî xwe isbat kir û kî xwe rûreş kir. Ene kesê ji pêşî ve zanîbû ku ciwanên şoreşger hicûmî wa kin û bi rixmî wilo derketina muzahara ji bo wan bisewrênin û wa bi rengekî irhabî û şebîha derxin. Û PYD'ê dixwest bi ciwanê şoreşger çavê cemaetê ENKS'ê bişkênê lê wa xwe rûreş kir. Û di dawiyê de ENKS'ê ûn karin herin ûn zen wan e û ne hewce ez we şîret bikim. Û PYD'ê dê ka hûn werin ez we bielmênim çawa cara werê hûn ê xwe rûspî derxin û hûn ê ENKS'ê rûreş derxin. Ji ber ku ez zanim hûn nabine yek û ev tişta her wê kerin û vegerin û dubare bin. Dê werin ez we bielmênim û dê bêjin Kurdo hêj me nîne û qedrê me nagirê û derzê belaş nadê me. Cara werê ku ene kesê xwest derkeve muzahara dizane û nê çi kir û nê çin hîmayeta wa kir. No God! No God please no! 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 Wê naxwin fera kin ne me ne ecêbay erê û nê çin hîmayeta wa kin û ne hin kes destê xwe bidê wa. Ji bo em piçek biharat wilo li meselê bikin hûn ê dîsa bêjine ciwanê şoreşger wer. Lê vê carê hûn nahêlin gol waxin. Hûn ê hilkevirekî du a bavêjin û ew ê kevira avêtî cih de hûn ê wa girin, hûn ê kine cêbê xwe de û elesas wa ew birin girtin, lê xem nake wa bigihêne malê we manê ew jî ji we ne, ne xerîb in. Û li vê dê hûn ê dine xuyakirin ku hûn dîmoqratî ne. Hûn hej muzahara hene heta ku izna we nebe. Piştî muzahara xilas û her kesî çû mala xwe û selallahu bare. Hûn ê çine cem cemaetê ene kesê. Siyasetê wê. Ê. Lê kilo kêfa we ji war newê hûn ê bêjin were. Hûn bê izna me derketina muzaherê di wedeê korona de di wedeê û qewanînê korona we nenevizandin ji ber wilo hekim ser te heye û vê terîqê hûn ê wakine hepsê te bi tuhmeke miqna û ber wecihê alimê kes nikare bêjê we çima. Ya ya wela gerek ez be mesûlek be reka hûn bi xwe re naşixulên. Wela eqlê min ji ser vê va mesûliyê we bêhtir dişixulê. Heka hûn dixwazin min hûn karin ser hesabê sefheyê min re biştexin. Mozif ji we re lazim bin. Ku ji dêla we biqerrên ji ber ku xuyayê we nizanin bifikirin. Min di kêf û xweşiyê de heta xelkek nû, salek nû, xwedê zane kingî. Elmuhim heta hingî.